Jibajara Ahmet'den baş tamaşavan heja em nav otelek Kevin ya diroki dane bi kurtek hefeyvineke legel wene. Gelek peşveçunen siyasi çedibin yek jwan peşveçunan jî avabuna partiya peşeroji an jî Gelecek Partisiye ku niha hatiye damezwandin û serdanekî amade kirine birêz Selim Temurcî li gel me ku ew bixe alîkarê serokê giştiyê partiya peşerojê ye bixêr hatin. Dinav xêrê dibin. Şuradan başlamak istiyorum. Dixwazim ji vê pirse dest pê bikim. Tu di darbe 15 Tîrmehê de serokê AK Partiya Stenbolê bûyî. Hemû kes wê demê hûn dişopandin. Xelk rijiyan ser kolanan û li hemberî darbeyê dengê xwe bilind kir. Lê niha hûn ne li AK Partiyê lê li Partiya Pêşerojê ne. Hûn çima veqetiyan? Em ji wir dest pê bikin. Neden ayrıldınız? Oradan başlayalım. Doğrusu hep geleceği... Ya rast maşallah bek, em tim dixwazin qala siber rojê bikin. Lê dema ku pirsên wiha ji me dikin, em hestiyar dibin. Weke ku te jî got, di 15 Tîrmehê de me ew xelk hemû rijan ser kuçe û kolanan. Min serokatiya wê tîma Stenbolê dikir ku, biriya medyayê Stenbolê heta hemû Tirkiyeyê xelkê derxistibû kolanan. Jiyana me, zarokatiya me tim bi guhdarkirina çîrokên ser derbeyan derbas bû. Ji me re qala zilma derbeyan dikirin. Sorumluluğun gereğini bizler yerine getirdik. Şunun için soruyorum. Ji ber vê yekê vê pirse dikim. Hemû kes li bendê bû ku hûn di nava AK Partiyê de bilindtir bin û postekî baş bidin ve. Lê bereva jî wê çêbû. Tu ji AK Partiyê veqetiyayî û niha derbasî Wiha bêjin. partiyeke nû bûyî. O dönem demokrasi... Divê helwesta me ya li dijî derbeyê û daxwaza me ya demokrasî û azadiyan ji hev cuda bên nirxandin. Dema ku me dît desthilatdarî zirarê dide demokrasî û azadiyan, dema me bê ehlaqiyên wê yên siyasî dît, me xwest em bikaribin pêşerojê de bi serbilindî li rûyê zarokên xwe û malbata xwe binêrin. Ji ber vê yekê me xwest helwesteke me hebe. Ji ber vê yekê jî, min ji rêzdar serokkomarê me, ji serokê giştiyê AK Partiya re got, ez êdî nikarim nava ehlaqê wiha de, di nava sîwaneke wiha siyasî de siyasetê bikim. Kêm kes hene ku karibin wiha jê re bêjin. Yapma şansım kalmamıştır diyerek müsaade istedim. Siyasette We li ser kîjan pîvanan li hev nedikir? Dikarî bi kurtasî rêz bikin. Bawer bikin, ez dikarim qala gelek xalan bikim. Dikarî ji wan sê xalan ji me re bibêjî. Armanca me ya siyasetê demokrasî, hukuk, adalet û şeffafiyet bû. Xalên me ev bûn. Wê demê di nava partiyê de ev pîvanên sereke bûn. Me nexwest sibê em bi ehlaqiya siyasî û tunekirina demokrasiyê bêne tawanbar kirin. Ji ber vê yekê jî me dev ji wê partiyê berda. Lewre cihê me êdî di wê siyasetê de nemabû. Wê ji cihekî gelek baş dest bi pirsan kir. Em dikarin çend rojan qala wan rojan bikin. Lê vê bibêjim. Min heta niha kesek ku serokatiya Stenbolê kirbe û karibe jê re rasterast bêje, ez êdî pitara siyasetê nakim, nas nekiriye. Lê min ev yek kir. Peki şunu sorayım. Başa ve pirsın. Hûn derbarê pirsa Kurd de bi AK Partiyê re li ser kîjan xalan li hev nakin. Cudahiyên we çi ne? Bizi ayrıştıran şu anki temel nokta, bizim şu anda ayrıştığımız en temel nokta samimiyet. Niha xala herî sereke ku me ji hev ve diqetîne samîmiyet e. Ji dilbûne. Ez pir zelal dibêjim. Ger em dibêjin demokrasî, ger em qala şeffafiyetê dikin, em ji binê piyê xwe neaxivin. Me bingeha wê amade kiriye. Li vê herêmê ji her derê sazûmankar û damezirînerên me hene. Ji Colemêrgê, Sêrtê, ji Şirnexê damezirînerên me hene. Bunu söylerken şunu söylüyorum. Di navbera AK Partiya 2022 ku hate desthilatdariyê û AK Partiya niha de bi qasî rengên reş û spî ferq heye. Cudahiyên pir mezin hene. AK Partiya niha bi tu awayî ne ew AK Partiya berê. AK Partiya îro swarî lokomotîfa MHP bûye û pîvan û nirxên xwe ji dest daye. AK Partî ber bi nediyariyekê ve dişe. Ji ber vê yekê em bi tu awayî nêrîna Partiya Pêşerojê ya polîtikaya li ser Kurdan û ya wê siyasetê nadin berhev. Çimkî êdî derdekî wan ê wisa nemaye. Lê derdekî me ê wisa heye. Zül olur. Çünkü artık onun öyle bir derdi yok. Ana dille ilgili. Derbarê zimanê Kurdî, perwerdehiya bi Kurdî de tu projeyeke we heye gelo. Ger hûn bibin desthilatdar, hûn ê ji bo Kurdî çi bikin?
Bizim burada temel Li vir felsefeya me ya sereke ev e. Ev mafekî serekeyê zikmakî ye. Ji zayînê tê. Em ehlaqî nabînin ku li serê bazarê bikin. Helwesteke me ya wiha tune ye. Zimanê dayîkê zimanekî xwezayî û zikmakî ye. Bi qasî şîrê dayîka mirov helal e. Em ê wê hîn bibin. Fêrî zarokên xwe bikin û vê çandê jî bidin jiyandin. Veke çand an veke perwerdehî. Ana dilin eğitimde kullanılması ve öğretilmesiyle ilgili olarak Gelecek Partisi'nin programında çok net ifadeler var. Binêre, Partiya Pêşerojê di bernameya Partiya xwe del ser perwerdehî û hindekariya zimanê dayîkê pir zelal nivîsandiye. Ev mafekî bingehîn e. Ne ji hedê tu partiyekê ye ku bêje ez vî mafî didim, an jî nadim. Heqê min nîne bêjim hûn nikarin bi zimanê dayîkê perwerde bibin. Peki baş li ser danîna qeyyûman hûn çi difikirin? Kayyumlarla ilgili olarak ben hatta görevden... Em pir zelalin. Dema ku qeyyûm danîn ser şaredariyan, yek ji wan kesên ku pêşî nerazî bûn nîşan da ez bûm. Ger baweriya me bi demokrasiyê tê, wê çaxê divê em kesên hilbijartî deynin ser serê xwe. Dema ku Ahmet Türk Mêrdînê hate hilbijartin, heftiyek pişt re ji kar hate dûrxistin. Baş e, beriya hilbijartinê te çima mafê hilbijartinê da wî. Mafê Wezareta Navxweyî tune ye kesên hilbijartî ji kar dûr bixe. Ger şaredar tawanek kiribe, divê bêdarizandin. Ger hate cezakirin, wê demê hûn ê ji nava Meclîsa Şaredariyê kesekî hilbijêrin. İçişleri Bakanlığı'nın bir soruşturmasıyla seçilmiş bir insanı görevden alamazsınız. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Çok kısa zamanımız kaldı. Şunu sormak istiyorum. Rêzdar dema me pir hindik ma. Li ser zindanî kirina Rêzdar Demirtaş nêrina te çi ye? Şimdi Sayın Demirtaş'la ilgili olarak AHİM'in... Rêzdar Demirtaş di qada siyasî de rikaberê me ye. Lê ne neyarê me ye. Xeta me ya sor teror e. Demirtaş keysa bu yerên Kobaniyê tehliye bû. Ger Rêzdar Demirtaş pesnê terorê dabe, helbet em wê qebûl nakin. Lê ger negotibe, wê demê divê bikarbe di nava bajarê Diyarbekirê de weke şêran gotinên xwe bêje. Em nizanin wî çi gotiye, çi negotiye. Lê Rêzdar Demirtaş bi zindankirinê kirin qehremanek. Rêzdar Demirtaş ger ji zindanê derkeve, divê bikarbe bibêje min xeletî kiriye. Gotina mina dawî derbarê Demirtaş de ev e. Desthilatdarî bêsamîmiyetiya xwe ya di vî warî de di hilbijartinên 23 Hezîranê de nîşan da. Rêveberên vî welatî qala nameya Evdullah Öcalan dikirin û birayê wî jî derdixistin ser ekranê TRT. Ger ev rêveber îro Demirtaş ji wan zêdetir li derveyî siyasetê dihêlin û wisa dibînin, li vir bê ehlaqiyeke mezin heye. Ahmet Bey. Evet. Rêzdar Ahmet Davutoğlu dema wezîrê derve bû, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî li bajarê Wanê pêşwazî kiribû. Min ji ew serdan rûmal dikir. Siyaseta we ya derbarê Herêma Kurdistanê de niha çi ye? Ya şöyle bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Binêre, Komara Tirkiyeyê heta salên 2000 bi çavê ewlehî û ewlekariyê nêzî Bakurê, Iraqê û Herêma Kurdistanê bû. Lê bi taybetî piştê salên 2000, maşallah bek, piştî wan salan Rêzdar Ahmet Davutoğlu çû li Erbilê konsolosî vekir. Wî ev yek kir. Piştî vekirina konsolosxaneyê, karsazên Tirk berê xwe dan wê herêmê û razemênî kirin. Cîhan diguhere, herêma me jî diguhere. Lê em dizanin ku li wir Kurd hene, Tirkmen hene, Ereb hene. Em xizmên hevin. Dema ku ew herêm bi pêş bikeve û geşedanên baş bike, welatê me zêdetir bi ewle dibe. Kengê Bakurê Iraqê, Herêma Kurdistanê bi pêş bikeve, têkiliyên wê yên bi Tirkiye re bi pêş dikevin. Em enceh wê demê dikarin xwe bi ewlê hîs bikin. Rêveberên wê herêmê jî malbata Barzanî û xelkê wê deverê jî naxwazin terora PKK hebe û ji wir êriş bînin ser me. Ji xwe ew jî van êrîşan tim şermezar dikin. Bi rastî em jî dixwazin bi herêmê re têkiliyeke mayînde, kûr, aborî û çandî bi pêş bixin. Çimkî dîrok û erdnîgariya me vê yekê li ser me farz dike. Gelek spas ji birêz Selîm Têmurcî re ku alîkarê serokê giştiyê partiya pêşerojê bû û li Sûra Amedê fikr û ramanê xwe bi me re parve kir. Em hatin dawiya kurta hevpeyvîna xwe heta kurta hevpeyvî nekedin her şap.